biçine Enqerê cem Şewket Herkî û jê bipirsin gelo ev îmzayên ku hatin komkirin û radestkirin wê karibin Kiliçdaroglu neçarî pêkanîna kongreyê bikin Şewket û civîna Kiliçdaroglu dawî lê hat gelo? Civîna Kiliçdaroglu berdewam e digel endamên komîteya navendî. Heta vê kêliyê jî ev civîne bi dawî nebûye. Biryar e ku derdora saet çarê bi dawî bibe. Piştî saet çarê jî berdevkê CHP preskonferansekê encam bide. Îmzayên hatine komkirin jî eger em li gorî rêziknamê lê binêrîn, li gorî rêziknameya CHP'ê di rewşên asayî de eger Ji niviyê yek zêdetir endamên delegasyonê wate delegeyên CHP'ê îmza bidin, wê demê bi şêveyekî derasayî serokê wê gavê li ser wezîfeyê neçar e ku kongreyê bicivîne. Lê aliyê CHP'ê bi taybetî aliyê Kemal Kiliçdaroglu dibêjin ji ber ku rewşeke neasayî heye, biryareke dadgehê ye û heman demê nerazîbûna li beramber vê biryarê jî li Dadgeha Bilind heta niha nehatiye encamdan ji ber ku proseya dadgehê berdewam e, ji ber vê çendê Navenda Giştî ya CHP'ê amade nîne kongreyê encam bide. Lê weke me got eger em li gorî rêziknameyê û li gorî rewşên asayî li mijarê binêrin pêwîst e ku niha demildest herî herî direng di nava 45 rojan de kongreya derasayî Bicive û serokekê nû, komîteyeke nû ya navendî, lijneyeke nû ya disiplînê, encûmeneke nû ji bo CHP'ê bête hilbijartin. Lê weke me got aliyê Kemal Kiliçdaroglu dibêje ji ber ku rewş neasayî ye, biryara dadgehê ye û hemû alî jî neçar in ku li benda dawî biryara dadgehê bin. Ji ber wê çendê jî niha diyar nîne ku biryarek bête dan ji bo Civandina kongreyê 833 îmza hatine komkirin îro bi destê 74 serokên şaxên bajêran yên CHP re destî Navenda Giştî ya CHP hatine kirin îmza ji aliyê Umut Akdoğan ve hatine teslîm wergirtin û derbasî navenda giştî bûn. Umut Akdoğan û şanda vî ew îmza radestî serokê CHP kir lê weke me got kêm zêde em helwesta CHP dizanin. Geşedaneke dî ya di nava rojê de ya herî girîng jî Ew bû ku bi biryara dadgehê êdî endamtiya neh parlamenterên CHP'ê jî ket. Ew tê çi wateyê? Tê wê wateyê ku hejmara parlamenterên CHP'ê li Parlamentoya Tirkiyê êdî dibe 129 parlamenter ji ber ku pêştir 138 parlamenterên CHP'ê hebûn lê bi biryara dadgehê neh parlamenter ji endamtiya CHP'ê hatine dûrêxistin. Kî ne ew? Ensaray Tekîn, Alî Mahîr Başarir, Gökhan Günaydın, Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Özgür Karabat. Umut Akdoğan, Velî Ağbaba, Turan Taşkın Özer, Burhanettin Bulut. Belê. Hêvîdar ev kesene hemû ev in yên weke takima herî diyar ya Özgür Özel wate kesên herî nêzîk yên Özgür Özel in. Statûya wan çi ev niha êdî li parlamentoyê weke parlamenterên serbixwe dê kar bikin ji ber ku endamtiya van ya CHP'ê hate xistin. Umut Akdoğan nerazîbûneke gelek tund nîşan da li ser hesabê xwe ya X'ê got, Ecele we çi ye li ça bendê bin kanê vê prose çi bibe çawa bibe çima dadgehê biryareke wisa de ye bersiva wî jî parêzerê Kemal Kiliçdaroglu dide parêzerê Kemal Kiliçdaroglu jî dibêje li gorî biryara dadgehê prose proseyeke asayî ye ji ber ku ew bi heceta bêdisiplîniyê re destê lijneya disiplînê hatibû kirin bi ji bo îxrackirinê wate ji bo derêxistina ji CHP'ê radestê lijneya disiplînê hatibûn kirin lê Hê jî di Lijneya Disiplînê biryara xwe nedayî, dadgehê ev neh kes ji CHP'ê dûr êxistin, ew jî tê wateyê ku rojên pêşiya me aloziyên di navbera her du baskên CHP'ê de dê zêdetir û tundtir bin hêvîdar. Gelekî spas Şewket Terkî tu ji Enqerê li gel me bûyî.